Vîrusê koronayê Covid 19 pitiriya layên jiyana hevwelatiyan rastandîne, ji wanan jî xizmetguzariyên saxlemiyê. Lê ya ku bûye cihê dilgiraniya hevwelatiyan ew e ku nexweşxaneyên ehlî hemî xizmetguzariyan ve berhevin pêşwaziyê li nexweşan bikin. Bi taybetî jî encamdana neştegeriyan beramber bihayekê zor. Lê Rêveberiya Saxlemiya Parêzgeha Dihukê dibêjit, Me dest bi niştegeriyan kiriye bi rêja 30 sedê. Ew rêkê ku dibine eger ku varûsê Covid 19 hête veguhastin hemî tişt bêhne ragirtin. Yekî şona niştegerî bûn hemî rengê dixwe ve ku li dezgehê saxlemî nehne kirin ji bilî haletê tengav. Bo nimûne nexweşxana tengav ya gelek haletê tengav hebûne nexweşxana azadî, nexweşxana zaroka û yê jina zarokbûnê. Eva hindek nişegehê tengav hatine kirin. Piştî hingî da ku wekû barsivikek bo xelkê peyda bî taybet ew haletên em bêjin ya haletên sar yan nêşergeriyê sar me dest pê kire ve li dîf hindek rênmaya ku noke dewam li hemî dezgehên hikûmî li Herêma Kurdistanê êk li ser sê ye. Me ji ber hindê jî xizmetê tenduristî jî taybet nêştergerî me kirine êk li ser sê yanî eg em şin bêjin ku sê hisadê. Çalakvanek jî dibêjit, Beşê niştegeriyan ji hemû beşên dîtir parastîtir e. Lê korona bihaneya hindeka dibit bi xwe bi delî ve bibînin û bazirganiya xwe pê bikin. Eve bazirganîkirine feqîre û hejar e. Dik mecmueka mucrim a, mecmueka mesûliyetiyê tiro hat li vî bajêrî yê berîkit xelkî dixebitin ti hemî renga. Nesax mecbûr e dê xwe emelî ket. Dê çi ket? Dê ji mirovê xwe deng ket, dê ji mirovê xwe qer ketin, dê çî deng ket, dê çi her çekî di eyalê xwe emelî ketin, xwe yexte bin deyna. Evî evî eva vê hikûmetê xelk xir deyndar kir, xelk xir muîz kir, xelk xir êxist. Nexweşxana yanî bes cihê ku metirsî ser nebît Beşê emeliyatê ye çunkî bes stafê saxlemî çite jor. Başe tabiqê dî wê qerebalixê boç korona nabîtin? Boç li emeliyata? Eve direweka zîq e xelk êdî bawer boçî xelk bawer ji koronayê naket ya hey jî bes hindî hind mesûlêt me yê direwa dikin. Pêceta vê koronayê bazirganiyê diyar xelkê diketin. Li Herêma Kurdistanê her tiştekê te bivêt bi sanahî bi dest kevît lê li kertê taybet. Ji ber ku hikûmetê zorbeya xizmetguzariyên kertê hikûmî hişik kirîne. Û di beramber jî de bazirganan hemû tiştek bo xelkî dabîn kiriye, bi bihayekê dilê wan bixwazêt. Bo nimûne jî niştegerî li nexweşxanên ehlî têne kirin û li yên hikûmî jî bi bihaneya koronayê hatine ragirtin. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.